Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Eva berxwedaniya di rik'e de. Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Bila dengê berxwedaniyê bilind be. Gundê me talan kirin, malê me xerab kirin. Li serê 1000 salan em perçe perçe kirin. بالروح بالدم نفديك يا شهباء. Bila dengê berxwedaniyê bilind be. Eva berxwedaniya di rik'e de. Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Xaçperwer e! Şoreşger e! Her bijî Rêber Apo! Em bernadin Efrînê! Em bernadin! Efrînê heye! Wek we zanin dijminê gelê Kurd tim û daîm muamera xwe li ser vê gelî dixwaze bide meşandin. Serokê gelê Kurd girtin kirin zîndana. Êrişî çiyayê Qendîlê kirin. Rojane êrişî Efrînê dikirin 58 roja vê gelî li ber xwe da û dest ji Efrînê bernedan. Hemû dewletê me yê hegemonîk destek dan dewleta Tirkiye û çeteyên wê ji ber ku bi darê zorê me ji Efrînê derxin. Lê em wek gelê Kurd, wek dayik û bavê şehîda bedelê herî giran dan ji bo Efrînê. Em jî dibên dijminê gelê Kurd. Ti carî Efrînê ji bîr nakin. Ger çi bedelî wê dibe bila bibe. Hetanî niqta xwîn di canê gelê me de heye. Ti carî koletiyê qebûl nake û çi dibe bila bibe bedelê wê ê vegere Efrîna rengîn. خاصة التي مارستها على الشعب الكردي وصفها لهم إنهم كفرة وإيهاب مما يدعون به باسم الإسلام والإسلام منه براء. ونخص بالذكر أهلنا في شنغال للاعتداءات وقتل وتهجير واستباحة الأعراض وخطفهم وأخذهم للبيع في أماكن متفرقة في الأسواق سموها سوق النخاسة وبيعت بأسعار بخسة كما لو كانت في الجاهلية وأخذهم لأطفال لتجنيدهم عندهم. وما زال عندهم أشخاص إن كانوا رجالا أو نساء أو أطفالا مصيرهم مجهول إلى يومنا هذا.